Kuştina Elewiyan her diçe tê bi belge kirin. Agahiyên piştrastkirî li ser tên belavkirin. Me gelek caran agahî didan ku Elewî li wê derê têne kuştin, komkujî li ser wan çêdibin. Lê her hikûmeta Sûriyê ava guhêz ev yek red dikir. Herî dawî komsyonek ji bo lêpirsînê ava kir, yanî ji bo tehqîqê, lê heta niha jî encamên ew ê tehqîqê derneketin. Li şûna wan Reuters agahiyên berfireh, agahiyên bi belgekirî belav kirin. Reuters dibêje ku 1479 Elewî hatine kuştin. Ango nêzîkî 1500 Elewî di wan êrîşan de hatine kuştin. Ev kuştinên han li 40 deverên cuda çêbûne. 40 deverên ê perava Sûrî wekî Lazqiyê ye, Tartûs e, Ceblê ye, Banyas e û gundewarên derdora wan. Ev qas Elewî li wê derê hatine kuştin lê kes li wan xwedî dernakeve. Dibêje ku tiştekî bi vî awayî çê nebûye, wan li hemberî bermahiyên rejîma Be'sê ev êrîşên han pêk anîne. Reuters kesên ku beşdarî evan komkujiyan bûne jî eşkere kirin. Yanî destê kê di van komkujiyan de jî heye ragihandiye. Dibêje Heyet Tehrîr Şam, komên girêdayî Heyet Tehrîr Şam li çend cihan komkujî pêk anîne di derheqê Elewiyan. Çekdarên Tirkiyê, çeteyên girêdayî dewleta Tirk dibêje ku ew jî beşdar bûne û li gor ku radigihîne 700 Elewî li ser destê wan hatine kuştin. Reuters dibêje komên çekdar yên girêdayî Tirkiyê wekî Silêman Şah û El Hemzat yanî Firqeya Hemza ew di nava van komkujiyan de cihê xwe girtine lê dibêje ku wan ji van her du koman pirsîne red kirine gotine ew derbasî wê derê nebûne lê Reuters ev yek bi belge kiriye. Komên Sunnî hene. Hinek komên çekdar hene Sunnî ne, tundrew in, radîkal in wekî Ehrar yan jî Artêş yan Ceyş el Ezzê, Ceyş el Ehrar, Ceyş el Îslam avana cihê xwe di nava komên Sunnî de digirin û wan jî derdora 350 Elewî kuştine li gor ku tê ragihandin. Cîhadîstên biyanî, Ozbekî, Şîşanî, Turkmenistanî, gelek çekdarên ku ji derveyî Sûrî hatine, vê gavê jî cihê xwe di nava hikûmeta Sûriyê ava guhêz de digirin, wan jî gelek Elewî kuştine. Li gor Reuters dibêje wan 500 Elewî kuştine. Van cîhadîstên biyanî herî dawî xelkên Sunnî hene. Xelkên Sunnî hindek li derdora Lazqiyê hene û li derdora perava Sûrî giştî hene. Ew jî tundrew in, çek di destê wan de heye. Yanî sîlaha wan heye. Wan jî bi ser Elewiyan de girtine, 300 Elewî li wê derê kuştine li gor agahiyên Reutersê belav kirine. Lê hindek tiştên din ên ecêb dibêje ku fermana kuştina Elewiyan ji hindek fermandarên ku li Şamê ne derketiye. Yanî wan fermandarên li Şamê ferman daye ku Elewiyan bikujin. Yek ji wan jî Hesen Ebdulxenî. Ew berdevkê Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Sûriyê a veguhêz e li gor ku Reuters dibêje. Heta nimûneyekê jî dibîne. Dibêje ku piştî 1500 Elewî hatine kuştin, Hesen Ebdulxenî ji wan re gotiye Xwedê xêra we qebûl bike ji van komên çekdar re. Heta vê astê ev qas komkujî û sûc û tawan di derheqê Elewiyan de li perava Sûrî de çêbûne. Piştî evê jî hikûmeta Sûriye ava guhêz ragihand ku wan komîteyeke lêpirsînê çêkiriye ji bo ku bikaribin hemî tiştî li wê derê bi belge bikin lê heta niha jî encam derneketiye. Ne dikarîn agahiyekê belav bikin û ne jî rastiya li ser erdê eşkere kirine. Reuters Berî niha jî raporek belav kiribû û gotibû jinên Elewî hatine revandin û çarenûsa wan ne diyar e. Yanî heger li deverekî wekî Perava Sûrî 1500 mirov werin kuştin wê demê ev qirkirin e. Komkujiyeke ku pêdivî pê heye ew kesên ku beşdarî vê yekê bûne werin cezakirin. Hetanî gelek saziyên hiqûqî jî daxwaza vê yekê kirin, eger ti Rêxistina Efûyê ya Navdewletî bibêje yan jî Rêxistina Human Rights Watch van hemûyan daxwaz kirin ku ev sûcdar werin darizandin û gerek bi lez komîte di derheqê vê yekê de agahiyan belav bike. Herî dawiyê jî Komîteya Lêpirsînê ya Navdewletî ya ji bo Sûriyê nîgeraniya xwe nîşan dabû û gotibû gerek gav werin avêtin ku sûcdarên li perava Sûrî. werin darizandin, werin cezakirin. Ev rapora Reutersê îro hatibû belavkirin bînerin hêja û bi rastî jî dengekî pir mezin veda ku unwanê wê yanî sernavê wê ew e gelo hikûmeta Sûriyê ava guhêz beşdarî kuştina Elewiyan bûye yan na piştre jî van agahiyan belav dike.